Beşê xwendinê li Sûrî wekû gelek beşên din di rewşekî pir zehmet û xirab re diçe û gelek dibistan hatine rûxandin û hin jî mişext lê niştecî bûne. Dibistanên fermî li Dêrikê bi giştî, PTV û arîkarî ji wan re gerek e. Ji ber vê yekê tevgera ciwanên Kurd ji van dibistana re dibe arîkar. نتيجة ڤا ظروفي زحمت ايجا منطقة ما تيدا دبوري ام وقت تفجر جواني كرد مدي انه اكبر تحدي ايرو ام كاربن مدارس خو بكن فاجبر ولي ام ايرو دركتن مدرسة فاقشكن جبر مستخدمين قلكي كيم بونا عدد وهجمارة و وما دخص ام جوك مناسب ملائم ام ج طلاب خورا ام بيك بينن وام منظمة مدنينا مدي اف كارك شكاري ما. Têgihiştina ciwana û karê wa di warê sivîl de dibe cihê şanaziyê û dilxweşîkî di nava wan de peyda dike. Dibistana paqij dikin ji ber ku gelekê matî ji aliyê karmendê wên ve çêbîne, gelek dibistan bê karmend mane, gelek qirêjî û nepaqijî ma li va dibistana de, em weke tevger hatine va de re paqij bikin û erkeke li ser mirê me û em xizmeta vî bajarî bikin. Sala me xwendinê anî dest pê kiriye û em wekû tevgera ciwanên Kurd em hatine karekî dikin lê nû ev ji me tê xwestin em ke xwendekar yanî nû wacibek ji wacîbatê me em werin dibistana xwe paqijin ev dibistana xwendinê ye. Bînin ev karê em pê dirabin erkeke ser milê me teva em divê li qutabiyê xwe û li şakirtê xwe xwedî derkevin di vê rewşa awarte de ya gelê Sûriyê tê de derbas dibe em xweste em wili arîkarîkî em gulekî di dibistana xwendinê û rewşenbîrî de biçînin. Xizmeta qutabî û şagirtên dibistana li Rojavayê Kurdistanê di vê rewşa awarte de qîz û xortên tevgera ciwanê Kurd dibînin erkekî netewî ye. Nexwasim ev dibistanên henê di demekî pir zehmet de têne vekirin. Ji Dêrikê, Smaîl Elî, RT.